Bînerên hêja em li mala dayikekê ne, dayikeke pir qenc, dayikeke pir hêja ku îro em bi xwe bûne mêvanê wê. Bêguman di vê xeleka me ya ji bernama Jiyana Dayikê me li ser jiyana vê dayika hanê jî nas bikin. Çîroka wê, tiştê ku pê re derbas bûne, em ê ji dayika xwe guhdarî bikin û me hineke zanyarî li ser wê jî nas bikin. Yadê destpêkê em navê te nas bikin. Yanî wilo bi vê hatina me em bi xwe jî bûn mêvanê te îro. Em dixwazin te nas bikin, navê te, tu keça kê yê, hinekî li ser jiyana te. Xêr inşallah. Navê min Şerara ye, ca Hesen im. Qîza Dirêî me, mala bavê min wan Qamişloyî, navê bavê min Dirêî ye. Çend sal çêbûnê te hatî Dirbêsiyê? Bi xwedî ev 25 sal heye. 25? 25 sal heye em hatine Dirbêsiyê û mala me lê û zarokê me ne û bavê wan e û em li vê de jiyana xwe dikin. Ew tu bi xwe tu ji Qamişlo yî û tu hatî li vê dera jiyan dikî. Yanî çawa çêbû, çawa te dîtin, çawa hatin te xwestin piştî wê hinekî ser wê jî. Belê. Ew bi xwe layê apê min bû û çilo bûn berê jî te dî wextê ku dixwestin mala ap digot ev keçika we ji me re ye, ji lawkê me re ye. Yanî ne miheyir bû bes yanî got ji min ev keçika we ji me re ye û ez hatim cem layê apê xwe û me ji Qamişlo hatin mala apê min bûn. Em cem hevdû bûn, mala tiyê min bûn, mala xezûrê min bûn, em giş nav hevdû de bûn û jiyana me wilo derbas bû. Zarok bûn, mal bû, medrese bû. Diçûn medresa xwe, karê malê bû, bavê wan dişixulî û em jî teb'en pîpî bi hev re bûn û ev jiyana me wilo derbas bû. Yanî tenê wilo xwestinek normal bû yan hezkirin bû ji terefî ya ji terefê te çawa bû? Bi Xwedê na, ne gelkî ji ber ku berê çilo bû. Yanî ev 25 sal ma wê çaxê ne mobayl hebûn ne tişt hebûn û ew li Dirbêsiyê bû em li wê dekê bûn. Tiştê yanî ev muwaselat jî bas bû. Yanî yekî ku karekî yekî li wê dekê heba bihataya yanî layê apê min bû qey min du car sê cara wî dîtibû. Û bes yanî apê min carê dihat cem me henek min dikir digot yanî tu bûka me yî wilo ez biçûk bûm jî 15 20 salî bûm nebûbû 20. Xwedê min xwestin wê çaxê li eskeriyê bûm û piştî wê na ser rihê ez xitbak ji min re çêkirin dûr bû 18 salî ez bûm 18 salî min xwest û min anî vê de. Yanî xwestina te temenê te çi qeyse û 15 sal bû? Na na ez 18 bûm sal û nîvekê ez mextûb mam û dûr min guhestin yanî teqrîben ez bûm 20. 20 sal. Yanî te ne temenekî biçûk zewicî temenê te baş bû. Erê. Ev ê yeka han çawa bi te re alîkar bû ku meselen zarokê te çêbin, mesûliyet be, berpirsiyariya vê jiyana hanê got rake. Ne wek wextan bêjin demê berê de keçik pir zarok dizewicandin. Ev çawa alîkarî bi te re kir? Xwedê elhemdullah ji qewla ku ma wextê ehlê me re li pişta me re bûn, mala xezûrê mala apê min bûn, ez hatim zilamê min maşallah baş bû û mala me zarokê xwe me anîn maşallah me wan bi terbiye mezin kir. Bi medrese me wan eliman çilo qedrê malê bigirin, çilo qedrê mezina bigirin, çilo herin qedrê me elmê xwe medresê bigirin. Yanî maşallah li medresê jî edebek baş stendin û li malê jî me wan wilo elimand û elhemdullah yanî me wan mezin kir û Xwedê wan mezin kir û bavê wan jî dişixulî û teb'en bavê wan karê ji derve dikir û min jî karê malê dikir û pî pî me bi hev dûr dikir, me zarokê xwe sibaha radikirin, me wan dişand medresê, yanî nizamek hebû di mala me re di û heta ana jî maşallah û em ber wan serbilind ji ber zarokê xwe û ji ber mala xwe, ji ber zilamê xwe, ji ber jiyana xwe. Mala ap tu bike neke piçkî te dî tengayî hebû, berê û ana ne wek hevdû bû. Em yanî em bûn mala tiyên bû, mala xeswan bû, em gişt hewşikê mezin bûn. Bes maşallah Xwedê derbas kir û elhemdulillah ana kêva zarokê mezin bûne û min keçik di do danê û lawî jî maşallah xort e. Û vê taliyê zarokek me jî çûçik çêbû wensa me pê tê. Yanî çar zarokê. E çar zarokê. Keçik û lawkek. E. Xwedê wan ji te re Sax bi rehêm, sax bi Xwedê zarokê te. Yadî ez vê pirsê ji te bikim. Xwendina te, te te heta refê çenda xwend, xwendinek çawa bû? Me heya niha xwend. Em li Qamişlo bûn, em diçûn medreseyê. Xwendina me baş bû, me'limê me wê çaxê. Wek ana jî maşallah yanî çika wê hebû, nîzama wê hebû, me'limê me em diçûn medreseyê em vedigeriyan û em ne ummî rabûn me zarokê xwe jî maşallah ne ummî rakirin. Xwendina. Hevjînê te xwendina wî çi yanî xwend yan na? Ew jî giyabû bekelorya. Ew giyabû. Ez tê pirsim yanî wexta dayik û bav xwendibin û malbat bi xwe jî piştgirî û wan şecahan dibû ser xwendinê. Çawa tesîra wê te dît zaroka dikin? Wexta dayik û bav jî xwendevan bin û ji xwendinê hez bikin, hez dikin ku zarokê wan jî bixwînin. Ev tesîra ber ser zarokê te kir? E, teb'an. Me zarokê xwe dielimandin, wek ku me li malê wan çilo diçûn medreseyê dihatin malê jî wilo wezîfeyê wan a, em ber wan rûdiniştin. Êvarî zarokê berê maşallah ê anekê wela zarokê me ser çûçik in ser înternêta lê çûçik in. A me çûçik heya nîvê şevê ser youtubê ê na ewana li wê dekê wextê ku ji medreseyê dihatin wezîfeyê xwe da tanîn me digot yala dersê xwe deynin bera bernamcê we wilo bi dersê we wilo bi. Êvarî zû saet niha radikevin ji bona me re sibeha hûn zûka ji xew rabin. Çilo tesîr lê dibe yanî mere jî wek çilo dirin medreseyê derza distînin mere jî me'lim bû ser serî mere hin dê bû hin bav bû hin me'lim bû. Erê wan. Yadê ez vê pirsa hanê ji te bikim çî ew tiştê ku tu hez dikî tu bike. Yanî her dayikek rast e dizewice zaroka tîne zarokê xwe jî xwedî dike û bi tiştê herî baş dixwaze di van zarokê wan re derbas bibe. Lê tiştê ku ku tu jê hez dike. Meselen hinek dayik hene ji dengbêjiyê hez dikin, hinek dayik hene ji xeyatiyê hez dikin, hinek dayik hene wilo ji çêkirina xwarinê û tezyînê û ji van tişta hez dikin. Tişt çi hez dike? Ê bi Xwedê ji qewla te vê mere dayik yanî divê ev tişt gişt heyata mere de hebin. Meselen ana ser xwarinê bi, ser dirûtinê bi, ser tedî mere dixwaz çi tiştê baş zarokê mere de hebe. Yanî heya ji mere tê mere wana dielimîne. Keçika min mezin maşallah yanî baş bû, dengbêj bû, dengê wê xweş bû. Evê din wilo yanî di kêfa wan a ji medresa wan tê, ji xwendina wan tê. Yanî mere dixwaz çi tiştê baş heye bi zarokê mere de be. Û tiştê ji bo xwe te çi kiriye? Xwedê min çi kiriye? Ez me em û bavê wan pê pê bi hev re bûn. Yanî ez ji te re bêjim yanî ino hedefek, tiştek heyata xwe de ez çûm yanî mamostiyê ya min karek kir ya dirûnek wan na. Bes min zarokê xwe xwedî kirin başî, meznayî. Yanî ev wek hedefek li pêş Ev bû, ev bû, ev bû heyata min e, heyata zarokê min e, a zilamê min e. Tiştekî din yanî heyata min ev bû. Yanî û me dixwest ino em wana pê jî xînin teb'en û ew jî bixwînin, ew jî bi ser kevin, ew jî bigihîn mexsed û mirada. Te kar di jiyana xwe de nekiriye? Na. Yanî mala min bû, hundirê min bû, ez Ez biçûama derketama ji derve min karek yanî ê malê bikira biçûa banya xiradek tiştek bavê wan ne li malê ba zarokê xwe ve bama xiradekê munasebatek baya min xirac wan bikira çek bana ê eydê bana ev tişt miştê wilo bû bes yana ino çûme di karekî din na. Na. Yadê ez vê pirsa hanê jî bikim. Niha yanî tiştê herî baş di jiyana te de ku te xwendina xwe jî kir. Her wiha li kêleka wê bandora erêniya vê xwendina hanê û vî tiştê ku te ji xwe re kirî li zarokê te jî hebûn. Yanî wilo hedefa herî mezin ku tu zarokê xwe bi riya herî baş tu wan xwedî bike û tu wê riya hanê ji wan re hilbijêre. Her dayikek ji bona xwe tiştekî dike. Meselen tiştê kêfa wan ji wan re tê. Hinek dayik hene meselen hez dikin xaniyê wan bi tiştê wilo tefasîlê biçûk. Eyn han dibînin tefasîl nî biçûk belkî li pêşiya me bin tu ji van tişta hez dike. Tu çima ji van tişta wilo hez dike? Yanî em pê dizanin Tu dayikek tişta fasîla pir hez dikî. Ê erê wilo yî mere dixwaz mala me re mireteb bi, mala me re paqij bi, mere dixwaz zarokê me re jî ser vî esasî rabin, bielimin vî tiştê hanê, me re wan bi edeb radike, me re wana dielimîne tertîbê, me re yanî ez van tefasîla hez dikim, ez dixwazim ew jî wilo li min binerin ji min bielimin wek min bin. E. Ev tefas nizanim. Yadê ez vê pirsa hanê jî bikim. Niha te tiştek zehmetî di heyata xwe dîtî jiyana xwe de. Zehmetiyên ku te dîtî tu mer parve bike. Ê bi Xwedê rehêm zehmetî hebûn. Ma çilo ma berê feqîrtî bûn, em gişt hewşekê de bûn, em gişt malekê de bûn. Zarokê me bi yanî bi gelkî bi ezab xwedî bûn. Berê ma mozif bûn, meaş ne ti meaş bû, ratib ne ti ratib bû. Yanî em bi vê dekê bûn. Em ne em bên bi ê gund bûn, em bi çwana karê me, tiştê me, giş xiradê me ji malê bana, giş li beled bû, giş bi kirrîn bûn, giş bi zehmetî bû. Yanî heta nî ku me zarokê xwe çekin ji wan dikirrîn ê medresê, me wan dişand medresê bi zehmetî bû, heya me kitêb ji wan dikirrî bi zehmetî bû. Heya me dihatin malê em di tatoleka wan de bûn. Yanî heta anekê me zehmetî dî, me çilo nedî wele yanî zehmetî hebûn. Bes ana elhemdillah yanî Xwedê çêdike hin bi hin erê mere dibêje yanî wilo weda zehmet bûye bes dîsa jî elhemdillah ji ez dibê qey ji berê çêtir e. Yadê tu bixwaz tiştekî dinê ji me re bêje axaftinek te yî dawî hebe kerem bike. Zarokê xwe bi başî xwedî bike, bi xwendin, bi serbilindayî, zarê xwe bielimînin tiştê baş. Zarê xwe bielimînin kar, emel. Yanî ez dixwazim inu ferq tune bi di orta keçikê de û lawik de her du serbest bin, her du wek hevdu bin. Ez vê şîretê li dayikê xelkê dikim, dayikê zaroka dikim. Ez dixwazim yanî inu zarê xwe li ser edebê rakin, li ser îhtîramê rakin, li ser meselen ka ewî bielimînin kar. Gelekî spas Siyadê, saeta te xweş be. Ehle û sehle, em bi ser çava hatine, ehle û sehle, sax be Rebbî. Bînerên me, me jiyana dayika xwe bi hev re guhdarî kir û bê guman me li xweşikbûn û rindbûna vê dayika xwe jî dît, ta vê kêliya hanê bi xatirê we.